Hemd û bêhed bo Xwedayê alemîn, ew Xwedayê daye me dîn û mubîn. Em kirine ummeta xeyrul beşer, tabi'ê vî muqtedayê namewer. Bernama me ya vê carê li ser helbestvanê hêja yê ku di edebiyata klasîk a kurdî û di nav hemû kurdan de bi berhema xwe ya bi navê Mewlûdê tê naskirin ku ew jî Melayê Bateyî ye. Bateyî di nav edebiyata klasîk a kurdî de cihekî pir girîng digire. Herêmên wek ku Botan û Hekarî ku têne naskirin, ji aliyê dîrok û çanda xwe xwedî mîratekî dewlemend in. Yek ji wan helbestwan jî Melayê Bateyî ye ku di wan herêman de hatiye dinyayê. Bateyî di nav edebiyata klasîk a kurdî de ji helbestwanên herî navdar e. Beriya niha ji derbarê nav û dîroka ji dayikbûna Melayê Bateyî hin niqaş hatine kirin. Ku em bizanin mamoste û lêkolera çawa bas kiriye. Mamosta Xalid Sadinî di pirtûka xwe ya bi navê Mela Huseynê Bateyî de agehiyên berfireh dide ber çavan. Li gor Sadinî Melayê Bateyî kurê Mistefa ye û li eşîreta Hertûşî û xelkê Bateyî ye. Gundê Bate ji aliyê erdnigariyê ve girêdayê herêma Colemêrgê ye. Lê belê niha girêdayê navçeya Pêşababê ye û ji aliyê siyasî ve ew navçeye ser bi bajarê Şirnaxê ye. Li ser agehiyên di derbarê navê Bateyî de bavê Zirêvan wiha gotiye, Navê wî yê rastî û dirost Huseyn e û kurê Mistefa ye. Her çiqas ew niqaş hêj nehatibine sererastkirin jî, em dizanin ku ew çend nav ji bo Melayê Bateyî hatine bikaranîn. Di derbarê jidayikbûn û vefata Melayê Bateyî de jî zelalî nînin û ji niqaşên li ser dîroka jiyana Bateyî hatine kirin, du dîrok derdikevine holê. Li gor hin lêkoleran Bateyî di navbera salên 1414 heya sala 1495 an de jiyaye. Li gor agehiyên Alexander Jaba dide, Bateyî ji Colemêrgê bûye û di sala 1417 de hatiye dinyayê û di sala 1491 an de çûye ser dilowaniya xwe. Lêkolerên wekî Abdulrehman Dûre, Zeynel Abidîn Zinar û Elaeddîn Secadî ew çavkaniyên ku Alexander Jaba dide dipejirînin. Her wisa li gor hin lêkolerên din jî Bateyî di navbera salên 1675 an heya sala 1700 an jiyaye. Wek ku çêkir ev cîhana bê qusûr, çêkirî wî ev sema watên bi nûr, ev sema hingê duxan bû bêguman. Li derheq malbata Bateyê de agehî li ber dest hene. Em van agehiyan jî li yek ji helbestên Bateyê derdixin. Melayê Bateyî di yek ji helbestên xwe de bas dike ku nayê jinayî Hemaîl e. Ka em bizanin ew helbeste çawa bûye. Çi gulrûy bû, çi bilbil bû, mirad û metleba dil bû, eger çi ew ji min sil bû, ji bo Bateyî Hemaîl hat. Melayê Bateyî di berhemên xwe de kurmanciyekî gelekî tekûz û bêçewtî bi kar aniye. Wisa tê xuyakirin ku di dema xwendina dibistanê de li gelek dibistanan geriyaye û li bal gelek seyîdayên zana û dilovan ders girtiye. Hiş û bîra wî jî di cih de bûye. Di helbestên wî de tê xuyakirin ku ew li gelek deverên Kurdistanê geriyaye û welatê xwe û cîhan baş nas kiriye. Melayê Bateyî ji malbateke oldar hatiye dinyayê. Mistefayê bavî wî bi sofiyetiyê hatiye nasîn. Sê birayên Bateyî hebûne, Osman û Mihemed û Ehmed. Pêşiyê li dew birayê xwe yê mezin Ehmed dest bi xwendinê kiriye. Piştî bûye 15 salî li dibistana Mîr Zeynaledîn Begê Hekkarî xwendina xwe domandiye. Tê gotin ku li bajarê Miksê di medreseya Mîr Hesenî Velî de jî digel Mîrê Miksê xwendiye. Lewra di nav gel de tê gotin ku Melayê Bateyî û Mîrê Miksê destebirayê hewdo bûne û sebra van bê hew nehatiye. Ji ber vê yekê her sal du sê mehan li cem hew dimînin. Melayê Bateyî her çiqas bi mewlûda xwe navdar be, di helbestên xwe de zimanê herêma xwe, çanda gelê xwe bi awayeke hostayî bi kar aniye. Helbest û jiyana wî ya çandî bi temamî orjînaleke gel e. Bateyî di serdema ku tê de jiyaye, helbestvanî herî navdar e. Wî her çiqas perwerdehiya xwe bi zimanê erebî wergirtibû û farsî û tirkî jî zanîbû, di berhemên xwe de zimanê kurdî bi kar aniye. Ya bi rastî Melayê Bateyî ne tenê bi berhema xwe ya bi navê Mewlûdê tê naskirin. Vî gelek helbest jî gotine û herwisa çîrok jî nivîsîne. Melayê Bateyî çîrokek nivîsiye ya bi navê Zembîlfiroş, dema ku mirov dibîne bi tevawî xemgîn dibe. Ka em bizanin ew berhemên vî çi bûne? Yek li ser sûretê kamil wî daye behr û ber Wek ku çêkir ev cîhana bê qusûr Çêkirî wî ev semawatên bi nûr Ev sema hingê duxan bû bêguman Pirtûka Melayê Bateyî ya herî navdar Mewlûda Kurdî ye. Mewlûda Melayê Bateyî an Mewlûda Kurdî helbesta Melayê Bateyî ye ku di hemû mîhracên rojbûna Mihemed Pêxember rehmeta Xwedê li ser be tê xwendin. Ew helbest dîrokî û wêjeyî ye. Her neteweyek bi zimanê xwe mewlûd gotiye û ev e jî ya kurmancî ye. Bêjimar hemd û senayê qelb û can em didin boy xaliqê kewn û mekan Wî bi însan daye zanîn ba kerem xwendin û hem hîkmet û îlm û qelem Ewwel û hem axir e Rebbê ezîm hem elîm û hem kerîm û hem rehîm Malikê eflak û esman behr û ber raziqê cumle heyînên ruh di ber Em temam anîn wicûdê bi qudretê cin û însan wî bi ismê rehmetê Nî'meta xweş em kirin ku misliman hem Muhemmed ser serê me kir şivan Boy hîdayet da me Qur'ana Kerîm rehberê çûna sîratel musteqîm Ey Xwedayê bê şerîk û bê mekan tu me bê îman nehêlî tu zeman Dûr nekî me ta hebin ku em bijîn yek demê ya Reb ji dînê xwe yê mubîn me bikî ya. Berhemekî wî ya din bi navê Çîroka Zembîlfiroş e ku ew jî wekî Mewlûdê bi nav û deng e. Di vê çîrokê de ku derwêşek li bajarê Ferqînê zembîlan difiroşe. Jina mîrê bajar vî dibîne û aşiqê vî dibe. Di dawiya vî çîrokê de zembîlfiroş xwe ji kelê re diavêje. Sebeba vê biryarê ev e ye ku jina mîr rê nedaye ku zembîlfiroş jin û zarokên xwe re rast be. Her wiha Melayê Bateyî gelek helbest nivîsîne û tê gotin ku ji van helbestan dîvanek çêkiriye. Ew dîvan heta niha nehatiye dîtin. Helbestên wî bi dewkî di nav gel de belav bûne. Melayê Bateyî piştî nimêja mexrib ji mizgewtê berê xwe dide malê. Jina wî jî wekî her rojê karê xwe yê malê kiriye û şîva xwe amade kiriye û li benda mêrê xwe rawestabû ku bi hew re şîvê bixwin. Dema Melayê Bateyî tê. Xanima vî diçe derî vedike û vî keremî hundir dike. Çawa dikeve hundir, xanima vî dest bi gazinda dike û dibêje. Ez ji sibê heya êvarê karê mala te dikim, mala te paqij dikim, xwarina te çêdikim, firaqên te dişom, cilên te dişom û zarokên te xwedî dikim. Tu helbestvanekî jêhatî û mezin î. Li ser gelek tiştan tu helbestan dinivîsî. Lê çima carekî jî ji bo min helbestekê nanivîsî û nabêjî? Li ser van gazindên xanimê helbestek ya bi navê Qiblîgeha Aşiqan ya bi tam û bi lizet ji devê Bateyî wekî ristên mircanê yek bi yek derdikevin. Subh û êvarî şeva tarî şemala kê yî tu? Leyletul qedr û berat in nûra mala kê yî tu? Çîçeka baxê Îrem şoxbejn û bala kê yî tu? Bo Xwedê ke bêje min kanê şepala kê yî tu? Dem kitêbe Zulfi Haşî şerhê xala kê tu. Dilbera gerden şefîfî danûa dûre Eden. Nazik û mewzûn letîfî nexliya selwa çîmen. Gul lîbasî, gul qiyasî, gullenî gul pîrehen. Ahuya deşta tetarê rehzena aska xeten. Hûriya baxê biheştê çavxezala kê yî tu? Qîblegaha aşiqanî şengala ebrûzirav. Hate burca şanişînê sed melaîk çûn silav. Dax û kovana evînê sotî canê min tevav. Extera subha seîdî reşrîhana ta belav. Filfila Hindistanê zulf û xala kê yî tu? Ew çi dê me şahebax e gulşena darulqerar? Sed hezaran nal û awazê di bilbil çar kenar. Helqe pê da best û hatin. Eqreb û îlan û mal. Nêrgiza şehla şepalî, asimîna merxûzar. Rebbê alem xwediyê ilmê bêqeder wî ji beriya alema daye xeber. Bateyî ew helbest li ber helbesta Macînî nivîsandiye. Yên berê evîna xwe û raza dilê xwe bi avayekî nerm û xweş aniye ziman. Ji vê rojê heta îro ew helbesta Bateyî ya ji bo xanima xwe nivîsandî ji evîndaran re bûye qiblîgeha evînavan. Rebbi alem daye pesnê wî gelek Go ji boy te çêkirin min ev felek Wî ji nav wan mexlûqê ku çêkirî Mustefa boy xwe hebîb teqdîr kirî Dûvre Rehman afirand hingî qelem Pê nivîsand teqdîra xwe dem bi dem Lewhê mehfûz. Dibêjin vek û hertimî Melayê Bateyî Li cem Mîrê Miksê dostê xwe anku hevalê xwe maye. Dema ku daviya meha payîzê dixwaze here mala xwe, xatirê xwe ji mîr dixwaze û bi rê dikeve. Û dema ku digihîje Zozana Berçelan, li vir sir û seqem û bager dest pê dike. Melayê Bateyî jî xweparastin ji sir û seqam û bagerê diçe nava işkewtê de. Mixabin bi sedema sir û seqem û bagerê Melayê Bateyî canê xwe ji dest dide û diçe ser dilowaniya xwe. Dema ku bihar tê, xelk hatûçûyê dike û diçe zozana, dibînin Melayê Bateyî canê xwe ji dest daye. Pirtûkek di bin serê vî de ye û helbestek jî di berîka vê de ye. Helbesta ku hatî dîtin ya xwendin hinekî qijûjî ye. Em ê daviya bernameyê bi hev re bibînin. Her wisa tirba Melayê Bateyî jî di çiyayî Bêşebabê de ye û bûye cihê tiafa evîndarê vî. Ji çiriya paşiyê pê da Melayê Bateyî kanê sefer kêşa bi miksê da li ser weqtê zivistanê. Zivistanê evî yolê, evî beriyê evî çolê, mijê avê te derdolê, xwina vê girtî kîstanê. Xwina vê girtî Nesrîn e, cemed çêbû li sewlîn e, giriya me tê ji bo asmîn e, zerî nayêne seyranê. Zerî tên û diyar nabin, çoşil tên û star nabin. Çi cindî tên star nabin, bûye tarî li kolanê. Bûye tarî û zulma te, sir û serma ji nû hate. Yeqîn kanûn ê dehate, binêrin dax û kovanê. Binêr daxa me êxsîra, xezem zer bûn rezê mîra. Reyhan barî di avê de, reyhan barî di eywanê. Perîşan in li hungurê, li comerza gula jorê. Mecalek ber çela borî, zerî nayêne seyranê.